Bismillahirrahmanirrahim. Firewnê Misrê wiha digot. Ji wê girre girrê seraya xwe re û ji miletê Misrê re digot Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Îlahê we ez im. Û dîsa digot Ana rabbukum el a'la. Ez Rabbê we yî herî mezin û bilind û bi serketî me. Yanî Rabbê we ez im, îlahê we ez im. Ji min pê ve ti îlahê we nînin, ti Rabbê we nînin. Dawa îlahtiyê dikir, dawa Rabbîtiyê dikir. Yanî mana îlah û Rabb çi bû? Got got ez îlahê we me, ez Rabbê we me. Îlahê we me yanî hakimê we me. Yanî rêveberê we me. Yanî yonetîciyê we me. Yanî hakimê we me. Yanî qanûnçêkerê we me. Hûn ê biya emr û fermanê min bikin. Hûn ê biya qanûn û nîzamê min bikin. Hûn Rabbê Mûsa ji xwe re Rabb qebûl nakin. Yanî hûn ji qanûnê ku Rabbê Mûsa şiyandiya hûn ji wana re îtaetê nakin, hûn ê ji qanûnê min re îtaetê bikin. Ha îro serokê van dewleta û van partiyê siyasî jî vî tiştî ji xwe re dîa dikin. Yanî dawa îlehtiyê û rabbîtiyê dikin. Erê kelîma îleh, kelîma Rabb nabêjin. Lê mana îleh yanî mebûd. Yanî ku hûn jê re îbadet dikî. Yanî jê re teslîmiyetê dikî. Ji emr û fermanê wî re serî ditewênî. Îtaetê dikî. Kî bêjê bê heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê ji min re ye. Mana wê ew e ku xwe dikê îleh, xwe dikê Reb. Ti heqê qanûnçêkirinê, heqê hakimiyetê, heqê egemenlikê, heqê rêveberiyê û yonetimê tu bidê kê, mana wê ew e tu wî dikê Rebbê xwe, tu wî dikê îlahê xwe. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlah nîne. Yanî îlahê heq, yanî mebûdê heq yê ku miho ji qanûn û nîzamê wî re teslîm bibe Allah tenê ye, ne ti kesî dî ye. Divê ku em serok û mezinê van partiyê siyasî, A partî, B partî ferq nake. Hinek bi navê kurdîtiyê ne, hinek bi navê tirkîtiyê ne, hinek jî bi vira ser navê îslamê ne. Avana milet dixapênin. Dawa îlehtiyê dikin, dawa rabbîtiyê dikin. Milet erê bi devê xwe dibê Allah Rabbê me ye. Lê di emel de, di uygulama û pratîkê de wan serok û mezinê dinyayê ji xwe dikine Rabb û îleh. Qanûnê wana ser qanûnê Allah Teala re digirin. La îlahe îllallaha wa betal dibe. Çi qal devê xwe bêjin jî boş e.